Beriya niha bi şeş salan di weke van deman de dewleta Tirk a dagirker bi 73 balafirên şer û teknîka xwe ya pêşketî êrişî bajarê Efrînê kir. Di Efrînê de şervanên azadiyê û keç û kurên Kurd yên ku ji çar parçeyê Kurdistanê berê xwe dan Efrînê û xelkê Efrînê yên resen di nava 58 rojan de berxwedaneke dîrokî meşandin. Îro koçberên Efrîna dagirkirî piştî ku koçberî Şehbayê bûn ji bûna şermezarkirina şeşemîn salvegera destpêkirina êrişên dewleta Tirkiyê li dijî Efrînê daketin qadan niha li gel me dayik amade ne. Dayikên şehîdan em ê helwesta wan bi boneya şeşemîn salvegera destpêkirina êrişên dagirkerî yên dijî Efrînê bigirin. Hûn ê çi bibêjin helwesta we peyama we ya ji bo vegera li Efrînê têkbirina dijmin? Em di destpêkê de 58 ro me berxwe da di balafirê Tirkiyê de 73 hatin hafa me. Me çi xwe berdewam kir leşger ew ê hevalê me gişka berdewam kir û gi xayîna şehîdê xistin. Em li Efrînê xwe derketin em hatin Şehba dîsa em ber xwe didin dîsa em balafirê em dibîn em bi soyseta xwe balafirê hilweşînin. Gelekî spas ziyade. Eger em nêrînên cudatir jî werbigirin peyama we helwesta we li hemberî êrişên dagirkeriyê. Em jî wek miletê Kurd em zatî rabîne va meça hir û ji bo şermezarkirina dewleta Tirk û hemû dewletê Ewropa êk destê xwe di va derketina me ji Efrînê de em wan hemû şermezar dikin û em nelet li kesê xayîn êk xayîne kirine ji bo me em derketin ji Efrînê em wan re dibêjin em bi dinyayê re dibên bes ji we re ew kesê dibên em zanan û em xwedan heq û hiqûq ne em wan re dibên bes ji we re we çawa li serê me îtîfaqî çêkir li serê Kurda we Kurd goçber kirin ji Efrînê derxistin bi Şehba û her yenik bi derkê xistin û niha jî û hatî wext wexta gewîn hemû îtîfaqa xwe dîsa dînin em vegerin Efrînê. Gelekî spas. Belê ev jî helwesta koçberên Efrînê dagirkirî bûn di şeşemîn salvegera destpêkirina êrişên dewleta Tirk ên li dijî Efrînê de bi taybetî ku îro ew xwepêşandaneke girseyî dibin slogana azadiya fîzîkî ya Rêber Apo, azadiya Efrîn, Kurdistan û di heman demê de herêmên dagirkiriye. Ew sekna xwe, helwesta xwe ya li dijî êrişên dagirkeriyê tekez dikin ku ew ê heta dawiyê piştevaniya hêzên rizgariya Efrînê bikin, ji bo vegera li Efrînê ew ê her têkoşîn û berxwedaniya xwe bidomînin.